Temaşevanên hêja cejna Remezanê nêz bûye. Bi hatina cejna Remezanê atmosfêrekî ku li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tê jiyankirin ango li tevahî Rojhilata Navîn tê jiyankirin heye. Di nava şert û mercên heyî, di nava rewş û zehmetiyên ku gelê li vê derê tê re derbas diba jiyan dike, lê dîsa jî îsal bi kêfxweşî, bi hezkirin, bi coşekî gelekî mezin ew amadekariyên xwe û pêşwaziya cejna Remezanê dikin. Temaşevanên hêja niha jî bi taybetî em li sûka taxê Şêx Meqsûdê ne. Weke ku di dîmenan de jî xuyan dike bi rastî ev çend roj in gelê li vê derê bê rawestandin liv û tev di nava liv û tevgerekê de ne ji bo pêşwaziya cejna Remezanê. Em dixwazin li vê derê jî atmosfêra ku li vê derê gel tê re derbas dibe jiyan dike, rewşa ku li vê derê bi hatina cejna Remezanê em ê ji we re parve bikin. Cejna Remezanê em li Rêber Apo û li gerîla li serê çiyanê û êk êk hemû hevalên me çepera şer de em pîroz û bimbarek dikin. Cejna Remezanê te dî cejneke yanî Remezanê qedes e cem e yanî ji edet û teqelîd ne em tê de kehka çêdikin, kumba çêdikin em dihelin sûkê berê me şêkir dikişînê. Piskewîto, kumbo em dikirin, em tînin tên qiçik nişte em rixmî em di dîsa em ew ê xwe nemînin em ser em dibe em em kê îşê xwe bikin em kê korê xwe bikin û em înşallah paş nakevin govî me jî tim li pîşê û em li piştî hevalê xwe em em kê piskewîto çêkin em kê kehkê eydê kehkê eydê cem ew be ew kê ille berî kehkê çêkin paşê piskewîto berozê dere çêkin û şakir dere kê ille hebe yanî ev ne edet teqlîd cem ew te hebe te nebe tu kê bikire. Tu dengê dikî tu bikirê. Hûn cemaeta tê me hûn nîvanê me tên, hevlê me tên, em îdê şo dibin, em der dikin, em kê bikirin. Em mecbûr. El taqê Şêx Mesûd rûniştime. Teqrîben ji bîdayê Şêx Mesûd yanê ew heta noka Şêx Mesûd derneketin. Bes em se dikin îsal ew ca ji her sal çêtir e elhemdulillah serketin bê ji milet re. Yanê em eydê pêrûz dikin, eydê Remezanê û li we pêrûz dikin. Li gel tev de, li xwe tu şewb tev de. Yanê îsal ferqê xwe pir e. Her sal ne webî. Her sal çikê yanê weke wekî erzanbîn jî heye û hezkirin jî heye. Milet jî topî pir di vir de yanê û ne wek her sal e. Tedî miletê Şehba, miletê Efrîn gî her sal di vir de topî ye. Wan bi xêratinê giya jî dikin gî miletê me ye û serketin ji hevalên me giya re, ji miletî me re û eyd li giya pêroz be.